Zozan Bekir, Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Firatê, wekû tê zanîn li pêşiya me 23 Hezêranê ye salveger û bîranîna şehîdên komkujiya Helincê ye. Di şexsê her sê hevalan de em tevahî jinên tekoşer, tevahî jinên ku di xeta azadiya jinê de canê xwe feda kirin ji bo jiyaneke azad, ji bo jiyaneke wekhev, ji bo ku rastî jî edaleteke civakî were avakirin, di wê oxirê de xwe feda kirin, em wana bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî tekoşîna wan û ew rihê pekrewanî em ditewînin. Bi rastî jî di kesayeta her sê hevalan de ku di 23 Hezêranê de ji xwe ku hazretiyên 25 Hezêranê dihatin kirin ku komkujiyeke hov di derheqê gelê Kobanê de hatibû kirin, zarok, dayîk, bav, kal, pîr hatibûn hedefgirtin ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ê ku bi rastî jî ji aliyê dewleta Tirk ve bi ser ve bajarê Kobanê ve hatibûn şandin. Piştî ku serkeftin û berxwedaniya Kobanê ku bi encamekî mezin û bi serkeftinekî mezin û bi pêşengtiya jinan gihîştibû armancekî herî mezin û xurt û li cîhanê tevahî belav bibû, komkujiyeke bi vî rengî hate pêkanîn. Xelkê Kobanê careke din ê bi rastî jî çavê xwe vekirin li ser komkujiyeke cuda, komkujiyeke di derheqê sê jinên pêşeng, di derheqê sê jinên ku ji bo civaka xwe, ji bo miletê xwe, ji bo jinan pêşengtiyak dikirin, ji bo civakeke azad û edalet û wekhev tekoşînekî bê navber didane meşandin. Kedeke bê navber didane meşandin ku kanibana ji bo vî gelî ku hîni ji nava şerekî derketibû, ku hîni ji nava koçberiyakê derketibû, ku ji bo vî gelî xebatekê, kedekê, karekî pêşkêş bikin hatibûn hedefgirtin. Bi rastî jî di vê derê de dewleta Tirk yanî di halî rêbazên şer de cara yekemîn bû meselen bi teyareyên bê mirov êrişên bi vî rengî di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de pêk anîn. Vay ji tê wateya ku hîn bîtir meselen di halî qirkirina gelan, halî tinekirina gelan, halî rêbazên şer pêşxistin de bi armanca hîn bîtir komkujî, hîn bîtir îrade xistin, hîn bîtir pêşî li pêşiya vî miletî girtine. Ji bo wê jî yanî bi teknîkeke nû êrişî ser maleke sivîl di hundirî gundê Helincê ku girêdayî bajarê Kobanî bû hate kirin û di encama wê de bi rastî jî komkujiyake hov, dîmenên hov ku ne qafê mirovan, ne sîstemên navnetewî, ne mafên mirovan ku demê ku ew bûyerana, ew dîmenana tu pêş çavî bikî nayê qebûlkirin. Lê hema di derheqê gelê Kurd de, di derheqê jinên Kurd de, di derheqê projeya Kurd de tevahî dunya û tevahî kes li beramberî va komkujiyan bêdeng man. Di rastî jî di şexsê her sê hevalan de em dikarin bibêjin meselen ya dê Emîne dayîkekî ku di mala xwe de bû, dayîkekî ku ji bo meselen civaka xwe, ji bo gelê xwe jinên ku di nava xebatên Kongra Star de ne ku di hundirî mala xwe de hemêz kiribûn ku ew jî kanibe bi rastî jî bi vê fikrê, bi vê nasnameyê, bi nasnameya jin ku nas bike, ku nîqaş bike bi wan re, ku goftoguh bike bi wan re. Her wiha meselen ya dê Emîne meselen bi malbata xwe, bi zarokê xwe ku di nava vê xebatê de ciyê xwe digirtin bi salên dirêj jî kêleka wê meselen şehîd Zehra mînaka bi rastî jî jina azad, jina rûken, jina ku her tim wext û bêwextê xwe tevahî kiribû xizmetên jinan, jinek li kê derê pirsgirêk heba, jinek li kê derê bûyerek biqewimiya, hevala Zehra her tim şahid bû, her tim hazir bû, her tim di nava liv û tevgerê de bû ku li kêleka wa jinên ku zor û zehmetiyê di jiyana xwe de dibînine, tundî li ser wan tê qewimandine, pirsgirêk hene, her tim li kêleka wa jinan bû ku kanibe bibe alîkar ku di milî perwerdekirin, di milî pêşxistin, di milî guhartina zihniyeta civakê ku li ser me bi salan e hatiye ferzkirine ku kanibe guhartinekê di hişmendiya mêr de bide avakirin ku bi rastî jî piştî serkeftina berxwedana Kobanê bi taybet û ku jinan pêşengtî kir ku em di warî pratîkî di nava civaka xwe de meselen karibin wê fikrê, wê nasnameyê, wê felsefê jî. Pratîk bikin hîn bîtir, hîn bîtir bikine xizmet û heqê her jinekê di nava civakê de, di nava gel de. Hevala Zehra meselen bê navber ji bo vê heqîqetê, ji bo vê rastiyê, ji bo jinan di nava liv û tevgerê de bû. Her wiha meselen şehîd hebûn ew jî yek ji sembolên berxwedaniya Kobanî bû ku di nava berxwedaniya Kobanî de jî cihê xwe girtibû. Her wiha Ew jî meselen rixmî zor û zehmetî û rixmî nexweşiyên xwe yî ku rewşa xwe yî tenduristî jî ku derfet nedida jî lê hema rixmî wê jî di nava xetan de, di nava gundan de, di nava komînan de her wextê xwe dabû civaka xwe û dabû jinan ku ji bo wî kanibê perwerdakî rast, civakekî rast, civakekî ekolojîk, civakekî ku bi rastî jî li ser Siyasetekî demokratîk were perwerdekirin ku kanibe pêşeroja xwe, hebûna xwe, nasnameya xwe yê wekî jin biparêze, dîroka jin, dîroka xwe yê ku bi salan e hatiye windakirin nas bike, li xwe vegerê. Wekû jin me li kê derê winda kiriye û em ê çawa kanibin xwe perwerde bikin û em ê çawa jî kanibin xwe bi rêva bibin û bi rêxistin bikine, li gorî wê bê navber tekoşîn didane meşandin. Li gorî we jî meselen êrîşên hişmendiya mêr, êrîşên dewletên desthilatdar ku li ser zihniyeta mêr xwe bi rêxistin kirine û bi hezaran sal e li ser vê pergalê her tim mane û her dixwazine hîn qewettir bikin û pêştir bikin, ev her sê jinên tekoşer kirin hedef. Va jî çi tîne bîra me ran rastî jî tirsa pergala mêr ji zanebûna jin, ji hebûna jin, ji pêşketina jin, ji nasnameya jin ku ji xwe re ku bi rastî jî bi jin re wê guhartin were çêkirine, bi hebûna jin û bi zanista jin re wê jin kanibe derbasî merheleyeke nû bibe û wê kanibe dinyayê û derdorê jî bi xwe re derbasî merheleyeke nû bike. Em dizanin niha di Rojhilata Navîn û di dinyayê tev de jî şer û pevçûnên tên qewimandin, êrişên tên kirin, komkujiyên tên kirin, şerên ku di navbera dewletan de derdikevin, gişkî ji bo berjewendiyên aborî, berjewendiyên şexsî, berjewendiyên zihniyeta mêr in ku careke din ê her kes dixwaze hebûna xwe bi rengekî ferdî li ser gelan û li ser civakê bide meşandin. Lê hema zihniyeta ku jin ji bo wê tekoşîn dike ye, zihniyetekî edalet, wekhev, civakekî aştiyane her tim jin ji bo wê tekoşîn dike. Helbet ev jina jî yanî bi fikir û bi felsefeya Rêber Apo vê tekoşînê dide meşandine. Fe ji bo wê jî Ev fikrê ku Rêber Apo dayî pêşiya jinan, ev felsefeya ku dayî pêşiya jinan e û jin hîro li ser wê astê xwe bi rêxistin kirine û vê tekoşînê didine meşandine, vaya helbet dewletên desthilatdar û di serî de jî mesela dewleta Tirk kire nava metirsiyakê ku bi vê fikrê, bi vê felsefê, bi îradeya jinan wê kanibine projeya Rêber Apo bi ser bixine, projeya netewa demokratîk bi ser bixine, wê civakekî aştiyane û tevahî netewên ku li ser vê erdîngarî bi hevdî re jiyan dikine wê kanibine bi hevdî re bi rengekî aştiyane jiyan bikine. Êva jî helbet li zor û zehmetiya zihniyeta wan, li zor û zehmetiya hebûna wan, hebûna wan e ku ewna dibînin ino gerek ji derveyî wan kesek tune be, gerek ji derveyî derveyî pêkhateyên ku ewna dibînin gerek jiyan bikin ji derveyî wan gerek kesek tune be. Lê fikr û îdeolojiya ku Rêber Apo dayî pêşiya jinan tersî vayê ye. Her kesî di nava xwe de hemêz dike, jinên tevahî pêkhateyan her wiha civakên bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe Kanibe xwe îfade bike di nava vê gerdûnê de. Rêbertî ji bo vê tekoşîn kir û jin li ser vê astê hatin perwerdekirin û vê tekoşînê hîro didomîne yanî. Fe li gorî we jî meselen di di fe em dibînin jî meselen di peyamên herî dawî ê ku Rêbertî taybet ji bo jin, ji bo jinolojî şandî meselen dibê projeya ku min dest pê kirî jinan temam kirî lê hema di warî pratîk de gerek em hîn bîtir meselen li ser bixebitin, hîn bîtir Di warî civakê û pratîk de em li ser erdê pêk bînin. Fefa jî tê wateya ku bi rastî jî rixmî hewldan, rixmî zihniyeta mêr, rixmî ku her tim xwestin vê projeyê. tune bikin û qir bikin û di şexsê jin de vê têk bibin ji ber ku têkçûyîna jin ewna dibînin têkçûyîna projeya jin e û valaderxistina projeya Rêber Apo ye. Felgorî wê jî wana her tim êrişên xwe li ser jinan zêdetir kirin û xwestin belkî bi va hersê hevalên şehîd yekemîn car bû êrişên Bakur Rojhilatê Sûriyê kirin lê hetanî yanî çend salên ku derbas bûyî de jî bûyerên wekû vê bi dehan û bi sedan hatin çêkirin, bi dehan jinên pêşeng, jinên ku ji bo doza gelê xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo nasnameya jin tevahî ku tekoşîn dikirin hatin hedefgirtin. Va jî careke din tespît û îspat dike yanî tekîd dike ku ino dijminên proja jin her tim dixwazin jinan qir bikin ji bo ku proja netewa demokratîk têk bibin û ji bo ku proja Rêber Apo bi dawî bikin lê tevahî proje û pîlanên wan jî em dikarin bibêjin di gorî nirxandinên Rêber Apo jî û gorî rewşa niha ku derketî pêşî em dibînin ku bi rastî jî vala derketin. Ji ber ku jin bi îsrar, bi tekoşîn, bi birdoziyakî rast hetanî vê kîliyê jî rexmî zor û zehmetiyên jiyanî, rexmî zor û zehmetiyên ku pêşberî jinan tên, jinan ev tekoşîna da berdewam kirin. Rexmî çiqas zehmetî jî li pêş wan derketin, ev tekoşîna bi serî kirin. Rexmî ku êriş bi rojane dihatin û jin di komkujiyan re derbas dibûn û jin dihatin hedefgirtin, nedixwestin jin derkeve û biherike here karekî bike yan civîneke çêbike yan perwerdeyekê bide dihatin hedefgirtin lê rexmî vê jî jinan ji xeta xwe venegeriyan û hetanî vê kêliyê jî di tevahî qadên me de di tevahî qadên jiyanî de ji komîn de bigir ji meclîs de bigir di nava xebatê de bigir siyasî bigir leşkerî bigir yanî tevahî qadan de jinan gav paş de venekişand. Tersî wê em dikarin bibêjin yanî em wekû gelê Kobanî û jinên Kobanî jî em karin bibêjin hîn îsrara me zêdetir kir. Bi şehadeta meselan hersê heval kesayetên wekû Şehîd Zehra meselan pêşengên hereketa jin bûn meselan Kongra Star wekû Kongra Star îsrara jinan zêde kir. Îsrara jinan li ser tekoşînê û berdewamkirina xeta zehreyan û hebûnan hîn zêdetir kir. Fevê ti carî îsrar û îradeya me neşkênan tersî wê hîşt ku em doza wan bi serî bikin. Hîşt ku em hîn bîtir xebatekî baştir bikin, xebatekî birdozî bikin, xebatekî îdeolojîk bikin ku em tiştê ku wana dixwastî di nava civakê de ji bo jinan pêk bînin, em wekû dibêjin nameya wan bigihînin serî. Û ji bo wê jî niha di tevahî qadên me de jin li ser vê astê xwe bi rêxistin dikin û xebata xwe didin meşandin û hîn jî ji bo ku niha di hundirî Sûriyeke nû de ku bi rastî jî jin tê de xwedî nasnameya xwe be, bi fikrê xwe, bi îradeya xwe, bi nasnameya jin e rast em kanibin wa jin yanî derxin pêş û bi nasnameya xwe jin xebatê bikin û tekoşînê bidin meşandin ne careke din ê bi zihniyetekî mêr yan bi hişmendiyekî dewletê jin careke din ê derkeve pêş na jin bi birdoziya rast bi hebûna rast bi nasnameya jina ku Rêber Apo terîfa wê kiriye bi wê nasnameyê em îro dixwazin jin di hundirî Sûriyê tevahî de cihê xwe bigire û vê tekoşînê berdewam bike û doza jinan heya serî jî bibe.